Bînerên hêja rojnameya El Nahar ji Îlham Ehmed dipirse hûn Sûriyeke çawa dixwazin? Îlham Ehmed bersivê dideyê û dibêje, Nenavendî daxwaza me ya sereke ye. Çimkî ew dikare dozên civakî, çandî, siyasî û her wekî din li Sûriyê çareser bike. Dîsa lê vedigerin û dipirsin, ma hûn dixwazin bi çeka xwe yanî Qesedê bi çeka xwe tevlî artêşê bibe? Îlham Ehmed dibêje heta niha şekil, avanî û him jî sazûmaniya artêşa Sûriyê ne zelal e û ev jî dibe astengî ku Qesedê tevlî nava evê artêşê bibe. Bi taybet piştî bûyerên ku li Swêda û him jî li perava Sûriyê çêbûn ev guman pir zêde bûn. Îlham Ehmed radigihîne ku Amerîka jî vê dosyayê dişopîne. Lê belê ew behsa vê mijarê dikin ji bo xêra Sûriyê ye. Çimkî divê Qesedê roleke erênî di avakirina artêşê de bilîze. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed ji rojnameya El Nahara got ku nenavendî daxwaza wan a sereke ye, çimkî ew dikare gelek dozên civakî, çandî û siyasî çareser bike. Îlham Ehmed destnîşan kir ku ew behsa hevgirtina Qesedê bi artêşa Sûriyê re dikin. Ango Qesedê rolekê di avakirina artêşê de bilîze û bibe beşekî wê. Lê vê gavê û piştî bûyerên li Swêde û perava Sûrî sazûmaniya artêşê nexuya ye. Ev jî hevgirtina Qesedê pê re asteng dike û Amerîka vê yekê dişopîne. Mînak, gelo cihê wan kom û kesên sûcdar di nava artêşê û ewlekariya hundirîn de çi dike? Divê hikûmeta veguhêz van kesan bide dadgehê û ceza bike. Îlham Ehmed diyar kir ku têkiliyên wan di warê siyasî û ewlekarî de bi Tirkiyê re hene û ew dixwazin van peywendiyan bêhtir bi pêş bixînin. Erwekî got, çimkî Tirkiye yekser di nava dosyaya Sûriyê de ye, diyalog û danûstandina pê re gelekî girîng e. Derheqê têkiliyên bi Amerîkayê re jî Îlham Ehmed got ku peywendiya wan bi Amerîkayê re li ser asta saziyan e û li çend astan e. Her wekî da zanîn ku têkiliya wan bi nûnerê Amerîka yê li Sûriyê Tom Barak baş e, lê ew vê gavê nû ye. Pêdivî heye gelek caran serdana evê heremê bike.